E vorboș. As. As peidobum nejbu hinde tu snurin jiana yan ku jiane bu min dest nişan bikeyu bi perwerde me best baş u xirabiyet min bimir nebtirsini. Weku ya te bivêd ew bim neku min hetik bikey. Es. Es peydabum nejbu hinde tu rojane her car dubare bi zimanê tîj û tundrew bi gotarek çêkirî û kelturê pêxasiyê me jiyê min ser da bibey û min fêrî ziman û axiftin bikey. Es. Es peydabum nejbu hinde tu min di zîndanên perestgehan da bi pertûkên xuyên şêwandî serhelî zanistê bikey. Es. Es peydabum nejbu hinde tu min razî bikey di xeyalên nepenî da bi hûriyên ciwan û bejin bilind min bêhûş û serxwûş bikey. Es peydabum nejbu hinde tu azadiya min bi ramana helal û heramiyê sinûrdar bikey û tamavê jî bilêvên yan ku bilêv û ezmanê xuyê dirêj û tirsinû xwûş bikey. Es. Es peydabum nejbu hinde tu rûyê xuyê reş ser û sîmayê heş bi mêrxazî û qehremaniya mirovayetiya min spî bikey. Es peydabum. Es peydabum nejbu hinde bi darê zûriyê tu min bêax û welat bikey û nasnama min bi deyebay û dihebûnê da navê min wek û navê xwe kirêd bikey. Nexêr hû pîs û hû nezan û ez yê peydabûm mirov û mirovek ne ji tixmê te ne yê temewiyê tena bim ez yê deşt û biyabana tenî me ez yê çiya me mêrxazim qehremanim pêşmergê çav netirsim şervanê xwe ragirim gerîlayê bihêz û hestim tu wekî min nî here ji min dîr bikeve û estê kelî tena bim tu ji bêhna sîh rojên devê xwe yê xwînê difiroşî û bazarî pê nakeyî tu tu babelîskî babelîskî yê gehiştiyê tu babelîskî û yê gehiştiyê esraîlî bi ruha wî têr dike û li goristana bi wana bi lîsanîn erebîyîn fesîh gefa jê dikeyî dîroka te dûrhêlekê vala ye ji kerb û kînê ezmanê tundrewiyê bi zilm û zûrdariyê wek û evrekê girgirî û bêbaran bi hûvane te tirsa xwe di rastiyê da sepand dîroka min jî jiyan û jiyara mirovatiyê vejandeve ez û hebûna cîhanê li ser laperên xwe bi giyanekê paqij û rastgûyî ji nivistinê hişyar kirîneve û beref aştî û azadî û pêkvejiyanê şad kirîneve hû pîs û hû nezan û here here ew kilîla di destê te da ji xwe kuj û serbirekê xwe pîroz bike bi wê bihişta te bû danayê xelat bike min jî nevêt ew bihişt ew bihişt min nevêtin ew bihişt bihişta min divêt kurdistan ew kurdistan jî welatê min e spas